Rê zû ji me re vekin, ne hevca me texîr bikin. Em abidê xalo, kêfxweş im hatine xalo. Û min memnûn ne şeytana jî em misaadê ji me re dikin, bes me ji ber van jin û kiçikan me navê texîr kin. Xwedê xalo, em ê her lazim lan veger ser milk û melakê xwe, malê xwe û xaniyê xwe û her ciyê xelkê nabê zilama bizivirin. Me navê kitek bimîne bi Xwedê. Xwedê min gelek kêfxweş im xalo. Xwedê xalo heyatil mal xweştir e ji wê dirê. Bi çadirka de ne tu heyata. Heyata çadirka bû bi zehmet bû ne bi kêfa xwe çûbûn û hemdela hatîne gelekê qenc gelekê min kêf xweş in hemdela. Xwedê hemû bên û hemû ên ke bes rê bidine me rê nadine me. Em ez sayiq im ez diçime seytera du roja di seytera dimînim hetanekî de ez vegerîme mal nahêlin. La rê vekin em weke xelkê çin û bên ji ticaretê re heye ji belengaza re nîne. Ev mişkil e. Em diçin nozel xazir re çim şeş saetê dî ez nagihama xazir. Yanî tirimbêleka vala ne cerîme ye. Wê ne çingal bes rê binêtî. Hûn jî telbê bikin rê vebin alem derdê xelkê ye bên. Keyf dest nakevin wellal edîm ser keya dikine şer. Ha niha yekê 50 aîlî Simo Şehbo kiriye xêr wê ji xwe re înê niha ev di aîle me bi xêr anîne.